دوی ایریش لسر پارتیین کرد پارتیین سیاسی گشتی بداوی بین مثلا ترکیه به اپراسیونان نانصافی کرن تجربه سالی اوی نشان دادن و دوی مثلا سیاسی مسئله کرد جیته دا بسر ماسی و دیالوگ ورن صافی کرن هر روزا هنزانن چندک برجی ایریش هاتن لسر PSK پاکی و حرکت آزادی لورجی به هنجتا بر هفکرنا آلای کردستانه گلک امبیجن دکومانتین بر هفکرن و برن افجی tabii ciye şerbezar kırneye u qaseku emdibinin tahammül devlet lehember nırxen Kurdan u Kurdistani roj broj kem dibe roj broj xwazin qada siyasete ji rexistinên Kurd ra teng bikin dengê wan bibrin da ku bikaribin siyaseta xwe ya em bêjin dijê Kurd û zordariyê bi rihat bimeşînin dubare em van êrîşan şermezar dikin û em piştgiriya xwe ji bo partiya DBP nîşan didin. Em niha hatine piştgiriya wan em dibêjin ki van zext û zorên ve evan tiştên ve Kurda natirsîne û van tiştên ki tên serê partiyan ne bes em bêjin ki tên Herema Demokratîk yan Pak ya PSK em wek qebûl dikin van zext û zorê li tevdên Kurda hatiye kirin em bi wî havî qebûl dikin û wek tevdên Kurda divê em berteka xwe nîşan bidin em bibêjin ki bi vê zext û zorî ev sed sal ve tiştek safî nekir û jinabê ve jî nikarin tişkî safî bikin û em Kurd jî serê xwe li ber zext û zoriya we natewînin. İro bêsînor hemberê gelê Kurd, hemberê destkeftiyê gelê Kurd, siyasetekî dijminatiya Kurdan, siyasetekî şer, siyasetekî neqebûlkirin hemberê gelê Kurd berdewam e. Berê du hefte berê evkê Pak û PSK û Hareketa Azadiyê zî hatibûn lêgerîn pêkanî bû. Ew zî tiştekî lazim e ku mero şermezar bikin. Yani îro dewleta Türk hişmendiya avakirina kovara Türkiye hişmendiya dijminatiya Kurdê ye. Mesele işte mesele cuda cuda siyasetê Kurdan ne? Mesela tevahî Kurdbûyî ne? Ji bo navê lazim e ki vê em bibînin.